Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM, dem baş. Ez Buşra Hamid bi we re me di bernameya Jin Dikarê. Wê xeleka me ya vê hefteyê li ser rola jina nivîskar li ser civaka kurdî ye. Wê me re bê helbestvan û nivîskar Evîn Şikakî em bi xêrhatina wê dikin. Dikarê xwe bidê naskirin ji guhdarê Hêvî FM re. Ez keçekî kurd im, xwe weke projeya helbestvanekî dibînim. Ez nizanim heta kîjan radeyê ew proje ya helbestê serkeftiye yan na. Lê ez bi hêvî me ku tişta heta niha min nivîsî, min çap kirî, min derê xistî weke lêkolîn jî weke helbest bî ku bi dilê xwendevanan bê. Lê ez ji bajarê Dêrikê me. Zaroktiya min hemî jî min li vî bajarê qedandiya xwendina min jî. Wekî dî jî Ez dikarim bêjim ku min heşt heval hene, ew jî birayê min in. Du kulîl jî porên helbestê min dixemlînin xwişkê min in û ji kaniya hezkirinê diherikim dê û bavê min ji dikaniya di helbestê hezkirinê jî diherikim ew jî dê û bavê min in. Ciyê te çiqas bî tu fêr bî helbesta bî? Ez bi temenê 14 salî 15 salî de bîm yanî Di merhela em dibêjin merhela du ya xwendinê piştî ku me merhela qonaxa yekê ya xwendinê saf yanî pola yekê heta şeşê mû temam dike piştî wê dibê ya navincî sifê yanî pola heftê û heştê û nehê ez di di ya heştê û nehê de di wî demî de tê bîra min pirtûkxanek di di dibistana me de hebî di medresa me de hebî Me her dema ku pênvedanek diçêdiba di nava her madeyekî de me em diçûn derdiketan pênvedanê. Me hewl dida ku em herin wê pirtûkxanê ji xwe re kitêba bînin ez jî û hevalê xwe jî. Bêhtir yanî ji ber ku kêhê li malê jî di mala me de bavê min mamûzîn bi zimanê yanî tîpên erebî dixwendin mamûzîn dixwend. Gelek çîrok ji me re digotan. Bavê min jî Quran jî her bi tîpê erebî jî memûzîn jî eynî û her wiha helbestên Melayên Cizerî her du eqdê wî yên cewherî ya yekê ya duê jî di mala me de dihatan xwendin. Bêhtir yanî bala min kişa ser mesela helbestê û nivîsandina helbestê. Bêhtir helbestê ez bala min kişand. Lê ji ber ku min bi kurdî nedizanî ez binivîsînim ez di di temenê temenê 18 salî de bîm ya 17 salî 18 salî me kursek zimanê Me zimanê kurdî vekir, mamosteyekî ji me re vekir. Bi rastî ew kurs gelekî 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 me sûde jê wergirt ku me karî em bi û kursekî gelekî serkeftî bî ji ber ku ne tenê em fêrî tîpên kurdî kirin yanî ya tîpa lê belê xwendina helbestê me şirovekirina helbesta me me dibir me helbest xwe yanî hebîn me dixwendan me dibiran. Xwendina çîroka me dibir, me wekî dî jî em fêrî xwendina kurdî bi şêweyekî çawa me dikarî em bi erebî welê bi sanahî bixwînin ew qasî me bi kurdî jî me karî em bixwînin û ya herî giring di wê kursê de Me rêzimanê kurdî bir, me rêziman bir, rêzimanê Reşîdê Kurd tê bîra min ew bîn me dibir. Hingehê pirtûka Bedirxan ya rêziman ya Celadet Bedirxan ber destê me nebî ku em sûdekî yan jî hinek yên din lê ya Reşîdê Kurd hebî ew jî ya rêziman me sûde gelek ji wê jî wergirt. Weke min gotî hê di temenê 14 salî 15 salî min helbest xwend lê helbesta zimanê erebî. Cerîdek dihata rojnamek dihata medresê em weke em tev dizanin ku desthilata rejîma Be'es bî li ser me. Ev yek dihêla ku ji xwe xwendin bi bi kurdî qedexe bê. Xwendina me hemî bi zimanê erebî bî. Çi ya ya medresê û dibistanê wa bijî bê. Çiya ew pirtûkxana di medresê de hemî jî kitêb ew pirtûk hemî jî bi zimanê erebî bîn. Me ew dixwendin yê helbestê hebîn tê de me dixwendin helbestên erebî bî. Ji ber vê yekê ji ber ku xwendina me. Bi zimanê erebî bî û û tişta her kitêba ku digiha ber destê me bi bi zimanê erebî bî. Destpêka min jî nivîsandina helbestê bi zimanê erebî bî. Lê ew bandora hezkirina zimanê kurdî, nivîsandina zimanê kurdî her di dilê me de hebî yanî. Lê ji ber ku qedexe bî me nedikaribî em em herin kitêb na peyda kin, pirtûk na peyda kin ji dever nêdî ew qasî zehmet bî. Ne ne dezgehê me yên kurdî hebîn, ne pirtûkxaneyê me yê kurdî hebîn ku em bikarin lê vegerekî me jê re hebê ku em bikarin sûdekî jê. Tenê piştî wê bi çend sala, du sê sala me ew kursa zimanê kurdî Di mala xwe de me vekir, mamoste dihate cem me malê, em pênc şeş şagirt bîn, me sûdekî baş jê wergirt. Ew bî destpêka nivîsandina min bi zimanê bi zimanê kurdî. Lê weke min gotî berhema min a ewil jî bi zimanê erebî bî ji ber ku min dest bi zimanê erebî kiribî nivîsandina helbestê. Lê Û ev nivîsandin jî berhema min a yekî jî piştî ku di temenê em bêjin 20 salî de piştî wê bi salan heta min berhema xwe yekê yanî derêxist. Em dikarin bêjin belkî deh sal bêhtir jî qediya ser xwendina min bi her du zimana nûkanê min berhema xwe yekê bi navê Karwanên Baranê min çap kir ji weşanxana Zeman ya li Şamê 2005 her ew her ew berhem ew pirtûka ya helbestê cara dudoyê hate çapkirin ji aliyê Dezgeha Sema ya Rewşenbîrî ya Îmarat. Piştî wê jî her dîsa ez berdewam bûm li ser nivîsandina helbesta erebî jî lê rex wê de nivîsandina helbesta kurdî jî min dinivîsandina û xwendina bi zimanê kurdî jî. Yanî ez dikarim bêjim ku min bi her du zimana berdewam kir. Ev tişt gelekî alîkariya min kir ku gelek carna min werger jî dikir, wergera bi zimanê kurdî. Çi helbest bin yan jî çi gotar bin, min werger jî dikir di navbera her du zimana de. Belê, pirtûkê Cegerxwîn peyda nedibîn hingî? Pirtûkê Cegerxwîn heger peyda biban jî weke li cem me bajar li vê dê Dêrikê ew qasî têkiliya me têkiliya min ez hê yanî ne di wî temenê ku ez bikarim herim Ji hineka bixwazim yan hingê nebîn jî heger cem xelkê heban jî di veşartî bîn yanî nedikaribîn xelkê nedikaribî tiştê xwe kitêbê xwe derêxîne wa jî her yekî çi berhemên ku pirtûkên kurdî li cem wa heban wa xwe di mala xwe de dixwendin ji ber ku qedexe bîn nedwêribîn nêzîk gelekî ewqasî bi eşkere bi danûstandin di navbera xelkê de hebê û bixwînin. Lê têbîra min me hewldanê me hebîn ku em çi pirtûka bi zimanê kurdî hebê em bînin. Piştî ku min pirtûkê berhema xwe yekê derêxist û her hewldanê min çêbîn ya nivîsandina kurdî jî sala 2005 min seredana Kurdistanê kir, Kurdistanê Başûrê Kurdistanê Festîvala Festîvala Duhokê ya Rewşenbîrî ya yekê li wê derê ez hazir bûm. Li wê derê gelek têkiliyên min bi nivîskar û rojnamevan û her wiha helbestvana re çî bî yê her çar parçê Kurdistanê. Ew gelekî sûde min jê wergirt ku min karibî ez van kesan hem nas bikim jî herim jî feydekî bibînim û kitêbê wan jî ez bi xwe re bînim. Piştî ez vegeram xwendina min jî ji ber ku min karî ez êdî ez ji xwe re pirtûkê ku ji min re pêwîst bin ez peyda bikim. Bi rêya hevalê xwe, bi rêya êdî bi rêya înternetê, êdî bi rêya emaila û danûstandinê min karî ez van kitêba ji xwe re van pirtûka ji xwe re peyda bikim. Ew Peydakirina min ji wan pirtûka re, xwendina min jê re gelek di astê nivîsandina helbestê de, lêkolînê de gelekî sûde dane min. 2008 ez hatim vexwendin Festîvala Seydayê Cegerxwîn li Başûrê Kurdistanê. Hemû beşdarbûyê mêvanê festîvalê kitêbên Cegerxwîn hemî kitêbên ku derêxistî deh. Jimara wa deh bî ji weşanên Evêsta bî ji Stenbolê diyarî dane mêvanên xwe. Ez yek ji wan kesa bîm ku bi rastî ez kêfxweş bîm ku min karî wan deh kitêbê Cegerxwîn, Seydayê Cegerxwîn ez bînim xwe re û bînim bînim Rojavayê Kurdistanê û hem xelk jî ji sûdekî werbigirin û ez jî jê feydekî bigirim. Ew kitêbên Cegerxwîn rastî yê ku ji min dixwest ku bixwînin heta niha jî gelek hevalên me hebin bi heyvan man cem wa ew kitêb ji ber ji xwe re ew jî bixwînin feydekî jê bibînin sûdekî jê werbigirin hem min jî karî ez feydekî baş jê werbigirim. Niha tu çi helbestê ji me re bêjî? Niha helbest jî bi navê Birînên Bejn Bilind. Helbest jî di derbarê xatirxwestina mêrxasên me, kesên me yên kesên me yên hêja, serkirdeyên me, kesên rewşenbîr dema xatirê xwe ji me dixwazin û vê jiyanê koçber dikin û yan jî ji nişka ve ji kes in wan direvînin, wan dibin, wan weke gotî binçav dikin an jî şehîd dikevin di berevaniya welatê xwe û axa xwe de yan jî temenê xwe û jiyana xwe û xwîna xwe didin qurbana ber qurbana helwesta xwe de, ber qurbana nivîsa xwe de an qelema xwe de. Di vê derbarê de min ev helbesta ha nivîsandiye bi navê Birînên bejin bilind. Vê carê jî ez ê xwe tevlî şewata gotinan bikim. Li pey birînên xwe yên bejin bilind herim. Ez ê vê carê jî xwe tevlî şewata gotinan bikim û li pey birînên xwe yên bejin bilind herim. Ma wêrekiya pirpirîkekî bêdûnda jî di dilê me yê guvaştî de nemaye. Ne hewceyî şirovekirinê ev çûyînên stûxar. Nêçîrên ava şîlov in. Ewran ji ezman didizin. Ban jî ji wan ditirsê. Îskeîska zarokên di dilê me de guvaştî tê. Ne hewceyî şirovekirinê ye ev çûyînên stûxar. Nêçîrên ava şîlov in. Ewran ji ezman didizin. Bac jî ji wan ditirsê. Îske îske zarokên di dilê me de veşartî tê. Roj bi gazindên me û xatirxwestina mêrxasa diçê ava. Nizanim em bi êşên xwe ve mijûl bin. Nizanim ez em êşên xwe bimalin yan bi kolana miriyên xwe ve mijûl bin. Dizanim ku xwedayê vî welatî bi xew ve çûne. Çirîsîna avê jî diyarî şevê kirine. Mîrê mirada jî bertîl kirine. Dîdevanek tenê jî ji me kuştina me re nehêlane. Tenê dîdevanê tenha tu yî welato. Desteke. Di derbederiya kotrên spî de desteke, di dadgeha helbestê de desteke, di serjêkirina pênûsên hişmendiyê de desteke, di sêdarkirina dengan de jî desteke, her desteke. Hoy desto, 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 narînê hoynarê, destokên van junbiyan kul bîne. Hoy desto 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 narînê hoynarê destokên van junbiyan kul bîne ji ber moriyan bin serên van sofiyan keskin xemên me lê em beyarên jiyana xwe bi tovên hezkirina welatên xwe diçînin netirsin ti tişt nîne req reqa taviyên buharê ne. Çi guhertin ketine di helbestê te de ji beriya şoreşê û piştî şoreşê? Bêguman çi bûyerek diqewimê, çi rewşek tê guhertin li çi deverî bê, li çi herêmê bê, li çi welatî bê, ew rewş û ew guhertin û ew bûyera ku tê rûdanê, tê tê çêdibê bandora xwe li ser însana heye, li ser hemî însana heye. Nexasim yê kesê helbestvan jî. Dema her berî şoreşê jî êş û azarên miletê Kurd yanî bi giştî. Her ew bindestiya wa, dagirkirina wa ji ji desthelatekî weke rejîma Be'es her wiha ji xeyrî êşên wan û azarên wan û problemên wan ên rojane ji aliyê civakî ve, ji aliyê aborî ve, ji aliyê ji hemî asta ve. Ev tişt berî niha hebîn. Dema şoreş jî pê ket, ji xwe hem xewna azadiyê di dilê her kesî de hebî ku ji vê rejîmê rêzgar bibe, ji van kesê ku ji aliyê wan ve hatine dagirkirin rizgar bibin. Her wiha xewna ku Kurd bibine dewlet, bibine welatekî serbixwe, jiyana xwe bi xwe bi rê ve bibin, her tiştê wan bi xwe yanî ew bin xweyî desthilata xwe. Dema şoreş jî pê ket û dest pê kir jî destpêkirina şoreşê û berdewamiya şoreşê ev e zêdeyî çar sala ye bandora xwe mezin jî ser hemî însana heye. Rewşenbîr û helbestvan zimanê miletan e, zimanê kesan e yanî ev kesê ku ku nikarin van êş û azarê xwe derbirînin ew ê nivîskar, ew ê helbestvan, ew ê rewşenbîr ew e zimanê wî Bi rêya qelema wî û nivîsîn wî û helwestê wî di berdevkê van van însanê ku nikarin êşên xwe derbirînin yan jî nikarin behs bikin yan jî nikarin bînin ziman. Ev ê helbestvan van êş û azarên wan, ev ê nivîskar van êş û azarên wan, van problemên wan, van tiştê rewşa ku hatî serê wan, tiştê ku bi wan re derbas dibe tînin ziman. Ji ber vê yekê Bandora hem rewşa derbideriyê ev e çar sal e miletê me çi kurd bin çi yê sûrî bin bi giştî li hemî welatê cîhanê ve derbider dibin yê ku weke tizbeh tê qetandir û her libekî belav dibê diçê derekî niha malbatên me malbatên me kurdên me û miletê sûrî bi giştî jî Zarokên wan û ehlên wan û kesên wan û welatiyên wan her yekî li welatekî maye. Her yekî dûrî welatê xwe bûye. Ji xwe ji xeyrî dûrî yanî dûrbûna welat her mirovekî dê û bav ji hevdu cuda bîne, ji hevdu dûr ketine, keç û kur, xwe û bira ev jevketinek ketiye di meselên civakî de. Her yekî maye li welatekî, her yekî karê xwe dike, her yekî weke gotî êş û azarên xwe dikişînê û qehr û êşa ku li ser malbata xwe dikişînê, li ser welatê xwe dikişînê bi çavê serê xwe dibînin. Welatê wa wêran dibe, her û top û teyarên ku ji rejîma Be'es li van bajara didin, li van navçeyê me didin, ji xeyrî ku ev kesên komên çete û tendre û îslamî têne di van navçeyê me xelkê digirin, xelkê ser jê dikin. Ev tişt hemî jî bandora xwe avête li ser nivîsandinê jî. Min weke helbestvan Di vê rewşaha xirab de yanî derbideriya miletê min ê Kurd li Başûrê Kurdistanê û li welatê Tirkiya û li welatê Ewropa gelekî ez pê êşandim. Ev karî her çiqasî mo behsa êşa xwe bikê têne têne wê êşê xwe tê bînî ziman. Belkî tu behsa hinekî jê tiştekî kêm jê bikî lê ino nayê wesfedan. Bûyer ji wî îhsasî, ji wî hestî, ji wî henasî gelekî meztir e. Dema tu dibînî yanî dayika şehîdekî dilorînê ser zaroka xwe, ew zaroka yê dûr dikevê, yê ku dûrî welat dikevin, yê ku li ber axa xwe de, welatê xwe de berevaniya xaka xwe dike, şehîd dikevê, yê dî ku bi rêya qaçaxçî û welatan ve direvê û diçê welatê Ewropa û di rê de di sermayê de di bi sedema birçîbûnê û sermayê yan jî deryaya de dixeniqin û dimirin û di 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 êşan dibînin. Ev tişt hemî jî çiqasî tu ser binivîsînî tê ne heqê wê bidî de ji ber ku êş gelekî meztir e ji bûyerê. Ji ber vê yekê di di ser di penaberiyê Ew kesên me yê penaber ku ji vê derê. Penaber bûne çûne welatê Tirkiye çûne welatê çûne Başûrê Kurdistanê. Rewşa zaroka bêhtir zaroka ez êşandim. Bêhtir zaroka ku ji dev me dûrî xwendina xwe dikevin, dûrî hevalê xwe dikevin, dûrî taxê xwe dikevin, dûrî bajarê xwe dikevin. Ev tişt hemî jî rastî cihê êşiye cem û min gelekî pê têşî weke însan, weke helbestvan. Dema tu çî va kampa de tu va zaroka Birçî dibînî, tu van zaroka pêxwaz dibînî, tu van zaroka dûrî xwendina wan dibînî, tu van zaroka dibînî bi bêriya welatê xwe dikin, bêriya bavê xwe dikin, bêriya medresa xwe dikin, bêriya hevalê xwe yê ku hinek ji wan çûne Tirkiye û hinek ji wan mane li vê derê û hinek ji wan hatine Kurdistanê. Ev tişt hemî jî gelekî gelekî û bandorekî mezin ser saykolojiya wa dike, ser derûniya wa dike, li ser mejî û henas û hestê wa dike. Ev tişt hemî jî çiqasî te di helbestî de jî tu behsê bikî tu heqê wê nadî. Delê hem dîsanê min behsê kiriye di di helbestekê xwe de êşa zaroka û êşa penaberiyê. Dema ez dibêjim ku ew şevbêrkê me yê ku me bi şeva guhdariya stranên Mihemed Şêxo dikir, taxa malê, bajarên me ji kî re ma ev tişt? Hemû mana vala. Dikarî wê helbestê ji me re bixwînî? Kurdistan navê xwe li baranekî bike. Hûrik hûrik li ser bajarên ku çavên zarokên wan ji hêsran zuha bûne bibare. Navê xwe li buharekî bike, destê xwe bavêje ewrên belek û di bêrîkên jiyana penaberan de xwe veşêre. Kurdistan, navê xwe li sînoran bike. Destmala xwe ya çarkevî tirsa mirinê di dilê dagîrkeran de nêzîk bike. Kurdistan, navê xwe li min bike, ez im sêwiya welatan. Çendî navê te şirîn e Kurdistan. Saet xweş. Çi astengî pêşiya jina helbestvan? Bêguman hem jin weke weke ku jin e astengî li pêşiyayê derdikevin. Derfetên ku ji zilama re pêk tên ne weke ku ji jina re pêk tên. Ji mêj de barê jinê girantir e ji yê zilam. Mal, zarok, civak, xwendina zaroka, kar û barê malê ev tişt hemî jî li ser milê jina kurd in. Lê tev ku barê giran e jî kariye xwe weke jin ispat bike, xwe weke kevaniya malê jî ispat bike, xwe weke helbestvan jî ispat bike. Lê ez dibêjim di nerîna min de ew jina ku heza Dibêjin jina helbestvan nikare malbatekî rêve bibe. Tu dibêjî çi? Ez ne bi vê ne bi vê nerînê re me. Însana ku heza wê hebe ya nikaribê ya nikaribê mala xwe birêve bibe wê nekaribê helbestê jî binivîsînê. Tu tişt yanî tiştê weke erebî dibêjî el kul La yetecezze yanî ne parçekî tê jê bikî ev ê baş bê ev ê xirab bê an ev ê birêve herê ev ê birêve nehê. Kullun la yetecezze bi erebî dibêjin. Ez jî vê yekê dibînim ku însan çi însan bê jin bê yan zilam bê ku hez li cem te nebê ew hezkirina te ji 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 wê serkeftinê re nebê ku tu nexwazî bi ser bikevî Ti cara çiqasî derfetên azadiyê pêşiya te vekirîn, derfetê kar pêşiya te vekirîn, derfetê her tiştî li pêşiya te weke kulîlkan rêya te xemilandîn bê, tê li pêş nekevî. Lê însan çiqasî barî giran bê, jin bê yan zilam bê, çiqasî barî giran bê, heza tiştekî, heza weke gotî serkeftinekî di dilê vî însanî de hebê, wê bi çi awayî bî mabê ew însan wê li ser bikevê. Ez ez behsa xwe bikim. Ti carî ku heza min ji nivîsandinê re û xwendinê re û neba nivîsandina helbestê re heta niha min nedikaribî ez yanî ez bi ser bikevim. He bi her hal ev tişta ku ez gihaynî min yanî sê berhem pirtûkên kurdî û erebî her wiha berdewamiya nivîsandinê min ê nekariba ku ew hez di dilê min de neba ku min nexwestiba lê çiqasî ku malbata min jî piştgiriya min dikin lê jin dema bixwazê di mala xwe de serkeftî bê wê wê bikê. Tiştek na na nabê asteng jê re. Dema bixwazê xwendina xwe de serkeftî bê va ez nimûne bi hezaran nimûne hene keçê me yê Kurda bîne doktor û bîne endezyar û bîne mamoste û bîne muhamî di hemî warê jiyanê de serkeftine. Çima ev ezmûn hene çima yê xira yî dî jî hene. Ji ber ku vê insana ha vê jina ha Çi jin bê çi zilam bê xwestiye bigihê armanca xwe, xwestiye xwestiye xwe isbat bike weke keç weke jin. Lê ez dibêjim di mala wê de jî mala wê de jî ew insana, ew mirova, ew jina, ew afreta ku dikarê helbestê bi astekî bilind binivîsînê, bi hestekî nazik binivîsînê, weke nazdariya xwe, weke dilovaniya xwe, weke êşa xwe derbirînê û binivîsînê, Bêguman wê mala xwe jî bi wê astê birêve bibê, wê bi wê asta bilind û serkeftî jî wê birêve bibê, wê bikarê zarokê xwe jî perwerdeyekî baş li ser bisekinê wa mala xwe birêve bibê, zarokê xwe jî perwerde bikê, zarokê wan jî di xwendina xwe de, di perwerdeya xwe de, di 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 mala xwe de, di hemî qonaxê wê jiyanê de yê wê mala wê wê birêve herê. Ne mumkin e Ez di mala xwe de ne serkeftî bim, ez ji derve serkeftî bim. Ev qet insan ji xwe dest pê dike, ji mala xwe dest pê dike. Tu di mala xwe de zarokê te, jiyana te, tu heger tu keç bî, tu malbata xwe heger tu jinekî bi mal bî, tu bi mêr bî, tu mêrê xwe heger Hûn di mala xwe de ew rêzgirtin heye, ew bawerî heye, ew hezkirin neqeba we de heye, neqeba te û mêrê te û neqeba te û zarokê te de nemumkin e tu ne serkeftî bî ku tu tu bixwazî. Lê wela ji berê de gotine yanî jinin hene mala xwe li pê jî dixin hine jinin hene mala xwe xira jî dikin. Yanî weke gotî ez ne mumkin e ez herim mafên zaroka dawa ma daxwaza mafên zaroka bikim daxwaza mafê xwe weke jin bikim ez mafê zarokê xwe dixwim. Ne mumkin e ez herim bijim ez dixwazim ez azad bim ez û xwe zarokê xwe desthelat dikim yan jî wa wa Tiştê wa birêve nebim yan jî perwerdeyekî seqet yan jî rêveberiyekî seqet di mala xwe de bi kar tînim. Yan jî ew problem di navbera min û mêrê min de hene, di navbera min û malbata min de hene, ez nikarim wa çareser bikim, ez ê herim daxwaza mafê xwe bikim weke jin. Ne mumkin e ev. Ez her dem dibêjim jin stûnê malê ne. Eger jin nebê di malekî de, bêguman jinekî hişmend, jinekî biaqil, jinekî têgihiştî bikarê bizanê mafê wê çi ye, bizanê mafê zarokên çi ye, bizanê mafê malbatê wê çi ye. Ez azad im bi qasî ku ez danpêdanê bi hevalê xwe dikim. Yanî îtîrafê bi hevalê xwe dikim. Ez azad im bi qasî ku ez zarokê xwe bi astekî bilind perwerde dikim. Çiqasî tu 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 dilê xwe de tu şanaz î, tu kêfxweş î ku tu zarokê xwe di medreseyê wan de, di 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 xwendina wan de, di qonaxê wan yê xwendinê de serkeftî ne. Çawa giringiya yanî weke ez dibêjim jin jiyan e. Eger yanî jinek di malekî de nebê bawer bike. Çima dibêjin wextê dayik dimirê zarok sêwî dibin ne wextê bav dimirê. Bêguman hebûna wê dayikê wê jinê giringtir e, mestir e hebûna wê pêwîstir e ku ku bav hebê. Erê bab Em bêjin meselên darayî ne, meselên diyên civakî ne, bavê wan zarok e, lê bi qasî hebûna dê zarok hewceyî hezkirina dê ne, perwerdeya dê ne, hebûna dê di jiyana wan de gelekî giring e. Ji ber vê yekê ez dibêjim jin stûna malê ye. Stûna civakê ye jî ne tenê stûna malê, stûna civakê ye jî. Çi qasî, heta kîjan astê ev jinik têgihiştî bê, aqil bê, hişmend bê, ew qasî yê mal jî wê bi serkeftî bê û û civak jî wê civakekî saxlem bê, wê ne seqet bê û nexweş bê. Ji ber vê yekê ez dibêjim eger jin bizanê Mala xwe birêve bê, zarokê xwe perwerdekî baş bidê wa wê civacî wê wê bi ser vî astî û bi vê vê saxlemiyê wê birêve herê. Eger ew jî. Li gorî li gorî berjewendiyê xwe, li gorî gelek jin hene netêgiştîne nizanin çawa zarokê xwe perwerde bikin, nezanin çawa têkiliyê bi zarokan re bikin, her bi qerebalix û her bi tundî bi zarokan re teamul dikin, bi tundî dayik û bavê xwe re teamul dikin, bi tundî bi mêrê xwe re teamul dikin, têkilî dikin. Ev tişt bandorekî xirab deynî ser saykolojiya zaroka, saykolojiya malê, saykolojiya dê û bava dihêlin ku ew jî di jiyana xwe de wê wê ne saxlem bin, di xwendina xwe de wê ne serkeftî bin, di jiyana xwe rojane de wê nezanibin êdî ew jî belkî bi bandora wê tundiyê ser wayê ew jî bi tundî bi hevalê xwe re têkiliyê bikin. Çiqasî jin têgihiştî bê, hişmend bê, ewqasî wê bi saxlemî têkiliyê bi zarokê xwe, malbata xwe re bike. Ev weke jinekî normal ya malê. Lê ez behsa jina çalak bikim, eger tu bêjî min jina çalak û derbarê di demê şoreşê de gelek hewldanên jinên me hebîn ku dixwestin ne tenê Jinek em bêjin malxweya malê bî yan jî kevaniya malê bî dixwazin dervî malê jî bi rêya saziyan, bi rêya rêkxirawan, bi rêya komelên jinan dixwazin çalakvan bin, dixwazin bikarin xizmeta miletê xwe bikin, xizmeta welatê xwe bikin. Di rêya van dezgehên jinan de yan em bêjin yekîtiyên jinan em bêjin çi navê ku lê hatên kirin. Lê ez dîsanê dibêjim tiştekî ew hizra ku tu herî dezgehekî ava bikî û dawa mafê xwe bikî, tu daxwaza mafê xwe bikî, tu daxwaza tu daxwaza mafên zarokê xwe bikî, tu xizmeta welatê xwe bikî bi rêya wê dezgehê de jî ev jî tiştekî gelekî baş e. Lê tê heta kîjan astê bikarî tiştekî serkeftî bikî. Ne tenê yekîtiyên jinan, ne tenê dezgeh yanî rêkxirawên jinan yan jî em bêjin komelên jinan karê wa ne ew karê ku me hêviyê xwe li ser wa ava dikir. Ne destê jinan de jî çi dezgeha heyî, çi partiyê heyî, çi rêxistinên xorta bin yê keça bin yê lawan bin yê jinan bin, çi yekîtî bin, çi hevrêz bin eger Em bêjin meselên aborî, meselên madî bi arîkariya wan nebê ne mumkin e ew bikarin gavê xwe li pêş. Yanî tenê em ê dezgehên xwe ava bikin, yekîtiyên xwe ava bikin, komelên xwe ava bikin, heyveke di heyvin ji xeyrî kursê ziman û fêrkirinê em em tiştekî pêşkêş nakin. Ji ber me xibret nîne. Me ne xibreta emelî heye di van warên muesesatî de, me ne ew pisporê em bêjin hene werin di va yanî di warê mafên jinan de, di warên em bêjin heger aliyê tenduristî bin em bêjin Belê di vê qonaxê de çi dikeve ser milê helbestvana Bahra Bêtê? Helbestvan helbestvan dikarê tenê Va êş û azarên wan, çi yên jina bin, çi yê civakê bin, çi yên vî miletî bi giştî bin, em tev dizanin ku em niha em di şoreşekî de ne. Ji bilî şoreşê ev komên çete êrîşî herêmên me dikin, êrîşî zarokên me dikin, êrîşî welatê me dikin. Ev terorîsta ku niha peyda bî û em weke miletê Kurd Şerê vê terorê dikin. Em ji dêla cîhanê hemiyê şerê vê terorê dikin. Di nerîna min de jina helbestvan, helbestvan bi giştî, rewşenbîr bi giştî dikarin bi rêya nivîsandinê xwe, bi rêya gotarên xwe, bi rêya helwestên xwe di ragihandinê de, di dezgehên îlamî de, di dezgehên ragihandinê de, di medyayê de dikarin Fêrkirinekî dikarin têgihiştinekî bigihîn, nameyekî bigihînin van kesa bêjin ev ev milet ne bi tena xwe ye. Ev milet miletekî weke gotî hevgirtî ye, xweragir e. Ti cara ev komên çete ti cara. Ji ber ku ev e 50 sal e rejîma Be'es desthilat e li ser me û me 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 hukm dike. Vê rejîma Be'es nekarî ku. Bandorekê xwe li ser me çêkê. Nekarî ku ku miletê Kurd bixê bin destê xwe de. Nekarî miletê Kurd ji bîra wî bê doza wî, ji bîra wî bê zimanê wî yê Kurdî, ji bîra wî bibê êşên û azarê wî, ji bîra wî bibê nasnama wî ya Kurdî. Nekarî vê tiştê bike. Ev e 50 sal e. Wê nekaribin jî. Ne ne ew jî û ne yê ku niha jî derdikevin kes nikaribê ku kesê nekaribê ku bihêlê miletê Kurd ji dev doza xwe bikare û ji dev hebûna xwe biqere û ji dev mafê xwe biqere. Ez dibêjim yê nivîskar bi rêya helbestên xwe bê, bi rêya gotarên xwe bê, bi rêya helwestên xwe yê ku ku distînê di di rêya hemî dezgehên îlamî û medyayê de wê rewşenbîr bikaribin berdevkê van kesê hejar bin vî miletî bê ku rîsala vî miletî bikînin ev milet xwedî maf e, xwedî doz e, xwedî erd e, xwedî xak e, xwedî hebûn e, kesek nikare wa dagir bike. Belê, te jî penaberî dîtiye. Penaberiyê çi li ser helbestên te zêde kiriye? Hiştiye qels bê an hiştiye qayim bê? Bêguman min dema ez ez çûme Herêma Kurdistanê ez çûme Başûrê Kurdistanê min ji xwe bi çavê xwe dît ew êş û azarên ku penaber wa sînora wa sînora diçin qut dikin û diçine beşê diyê. Ji xwe em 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 di wê di wê hişmendiya ku em em berê dizanin Kurdistan her yek e lê hatiye parçekirin. Berî niha heta me nedigota bakur û rojava û tiştê. Me digota serxet û binxet. Ji ber ku xetek bî di navbera van sînorê Kurdistanê de xetek bî me yê ku em ji başûr re dibêjin binxet û em ji bakur re dibêjin serxet. Em ji bakurê Kurdistanê re me digota serxet. Me digota ehlê me çûne serxetê. Me ne me nedigot çûne bakurê Kurdistanê jî. Ji ber ku Kurdistan yek parçe bî. Ev derbiderî jî, ev penaberî jî helbet beşekî xwe yê gelekî giring û mezin jî di helbestê min de cihê xwe girtiye, cihekî mezin xwe girtiye. Ber min bi bi vê pirtûka min a vê taliyê de derketî bi bara herî gelek gelek ji helbestê min li ser ew êşa penaber dibînin, ew Tedariya ku wexta sînora qut dikin, ew birçîbûna dema sînora qut dikin, ew birçîbûn û serma û seqem eger havînê hatin, ew germeya havînê, ew êş û azarên wa penabera dîtan, ew qasî bandora xwe deyna ser êşê min her zêde kirin, bi qasî êşê min zêde bîn, hestê min jî bi va insana zêde bî, her wiha min karî ez bi rêya helbestê xwe re derbirînim, bînim ziman. Yek. Hevalê min bi muzîkê mir. Dema bi salan rojî girt, da wê bilûra ku li ser lêvên wî bi xew ve çûyî şiyar neke. Do, piştî sê şev û du birînan yek di singê de û ya din jî di newqê de, bi henasa xwe ya dawî Bê sirûd ber bi tariya goristanê ve çû. Sê. Ev e du demjimêr in. Sibeh li ser dîwarê vê malê şiyar e. Lê xelkê di nav malê de firokeyan heta niha ew di xew de hêlane. Çar. Reng endezyariya gerdûnê ye. Hatina te Gotinan rengereng dike. Helbestek erebî ji me re bixwîne. Qaba samtin ew ehde. الهزيع الأول من الوجع باب قلبي نصف موارب وبكاء الساعة الرابعة لذيذ حتى الألم هي الدهشة مبكرا تغلق باب مخدعها الشارع ضيق عندما نبكي قليل حين نشتاق ايقظت من حولي الاساس الاحلام التي كانت تعسكر حولي الوساده حين غطى ساعديها اضاءه صوتي الجرح الذي كان مشدودا من شعره وعيون النافذه المطعمه بالتراتيل ترى لمن يشتاق النهر ماذا تفعل الشجرة حين تمرض؟ للأبيض سبعة ألوان. Kem lewnen lil eswed? Li ey musîqa testemi'u l-qasîda? Kem nabdan kane yelzem liyuxbize qelbî hikayeten bi ta'mil burteqal? Kane sada hubbin ya'buru qelben nafizetil mumezzeq. Guhdarên hêja em gihan dawiya bernama xwe heta hefteyekî dî bimînin xêr û xweşî de.